برپرسکی پنتاگۆنا ئەمریکی دبینە کو هەبوونا لەشکریە ئیرانê li Sûriyê derfetên çareserkirina krîza Sûriyê bi awayekî siyasî gelekî kêm dike. Alîkarê Wezîrê Berevaniyê Amerîka Robert Storykarm got ku hebûna Îranê û kiryarên wê yên nepaqij dihêlin derfetên wan ji bo dîtina asoyên çareseriyeka siyasî li Sûriyê kêm dike û vê çareseriyê pêwîst dibînin ji ber ku wê rewşê amade bike ji bo jinavbirina Daişê bî yekcarî û rêgiriyê li pêş vegera wê careke din bike yan durustbûna rêxistinên mîna wê. Serokê Îranê Hesen Ruhanî ji aliyê xwe ve eşkere kir ku welatê wî wê hebûna xwe ya leşkerî li Sûriyê bihêle ji bo alîkariya rejima Esed bike ta nema pêwîstî pê bimîne. Ruhanî tekeziya xwe li ser wêyekê kir ku tu hebûna hêzên Îranê yên fermî li Sûriyê tune ye tenê rawêjkarên leşkerî ne. Amaje kir ku yek ji mebestên Îranê ji hebûna li ser xaka Sûriyê ji navbirina bi temamî ji rêxistinên terorîstî re ye yên çalak li Sûriyê. Ruhanî razîbûna xwe ji karê welatê xwe yê hevbeş li gel Tirkiyê got encamê de şer li Idlibê sivbûk bûye da. Herwiha Ruhanî hêviya xwe li destpêkirina proseyeka siyasî li Sûriyê û destnîşankirina destûrî û hilbijartina hikûmeteke nû li demeke nêzik de derbirand.